Revenda Kurdî li Brîtanya mezin dibe û bi taybet piştî şoreşa Sûriyê. Me xwest em ji wan pirs kin çi sedemên ku dihêlin ew ji welat derkevin û çi ji Sûriyê tê bîra wan û bêhtir bêriya çi dikin. Ekîd ji bo tiştên civatî zordariyên civatî bû. Çi nayê bîra me? Her tişt di welat de ekîd tê bîra me ro. Civata me nî Kurdî got her deqe dikarî herî kîjan derbas bî kîjan malê bê bê got bêjî elo bê tiştik. Ne wilo tiştê mezin min tiştê biçûçik û xeltikê min û giş giş wê de bûn û wilo bê min Kurdî ji vê de her tim Îngilîzî bi heme diştaxim ez Kurdîgekî naştaxilim. Walla min bêra Efrîn kirî û axê Efrîn û Sûriyê û bayê Sûriyê û cewî Sûriyê û xwarinê Sûriyê jî. Ez hatim em ji ber hukma Beşar em reviyan. Giş zulm bû û kuştin bû û tadeyî li xelk dikirin li milet. Ehl dawetê wê, civatê wê gelkî xweş bûn. Heme tiştê xweş bû. Mewdayê me eskerî ji me dixwestin û min nexwest eskerî ji wan bikim û ez hatim vir. Ewda jî xerab bû em hatin vir. Berê li Sûrî me te kengî bixwesta roja îniyê telefon da hevala me gihîşt hevdu dîtin çû ergîlkê vedixwarin derketin anka vir nat nikarî tiştî bike. Ji ba xwe naxwe temam bikim ba ehl. Ehl û heval ji xwe me bêriya wê dikim. Me bêriya Sûrî nekirî bes me bêriya ehl û hevala kirî. Her tişt bû. Yanî tiştê Sûrî çêbû. Ku ez ca xwe bavê xwe bibînim, ku ez bi wan rûnêm, ku civînê berê hebin. Eva ye zehmet e tu li vir bibînim. Min bêriya ew civatê me nî ber derya kirine, şepêrkê taliya şevê. Min bêriya her tiştî kiriye. Bawer kir ji bêhna nan heta hema tu bê çi. Ez bo xwendinê hatim. Xortin hevalê me û cewên ailî, ehlê min, bavê min, ca min, Qamişlo. Muşkila me muşkilak a hemû Kurdan bû. Muşkilê me hebû li gel hikûmeta Sûrî. Em mecbûr bûn em derkevin. Cewê Sûrî û xewa ser xaniya û tavka ku li me dixistin behê gava em şiyar dibin ku em jê mehrûm bûn ev 16 sal.